Rojava. Li bajarê Qamişlo û bi serpereştiya Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê sê rojên rewşenbîrî hatin lidarxistin. Li gorî rêveberên wê çalakiyê di yekem roj de kurteçîrok hatin pêşkêşkirin. Her wisa di her du rojên dawî de helbest hatin gotin û danûstendin li barê rewşa rewşenbîrî li Rojavayê Kurdistanê hatin kirin. Ma sê rojê çandî çêkirina navê rojên Qamişloyê çandî. Roja ewilî ser şevbereka çîrokê ye. Roja duwa jî ser celsa hîwariye ser waqîyê seqafî kurdî. Taban ey müşarikîn tê jî yanî nuxbek ji nivîskar û muxtesîn jî mecalî de roja siya jî roja helbestê û strana ye. Şevbereka helbestiye û strana helbestvanna hêja û stranbêj jî tê müşareke dikin. Di berdewamiya çalakiyên rojên Qamişlo de nivîskar û rewşenbîrên beşdar di wan danûstendinan de gelek gengeşer li ser alûzî û astengiyên golûpêş çalakiyên nivîskaran tên danîn kirin û hewl dan gonameyên xwe ji siyasetmedarên Kurd re rê bikin. Rastî îro hejmarek baş rewşenbîrê hatibû danê xuya kirin ka gelo çi astengî hene gunehêlin îro rewşenbîr bi rola xerabî û di pêşe rojê de kerivê bandora xwe bikî li ser rastbîniya ku kişeya kurdî tê re derbas bî. Em bihêvîne ku ew namegeha bê siyasetmedara her wiha ji xwe siyasetmedar jî baş amade bibin lê. Di heman şevbihêrkan de rojane kesayetên serbixwe û mêvan beşdar dibûn û nerînên xwe li barê rewşa nivîskaran didan eşkere kirin. Yek ji wan kesayetên beşdar tekes kir û got ku Qamişlo bi nivîskar û rewşenbîrê xwe zengîne û ev çalakî cihê kêfxweşiyê bû. Şevbihêrkeke serkeftiye û Qamişlo zengîne bi rewşenbîrê xwe û belê gelek cih çûne jî lê dîsa gelek mana û ev dimînê mal û mewdanek ji Qamişlo re şevbihêrkê ha lazim e berdewam bin ji bo nifşên kubeyên ji rewşenbîra û rewşenbîrê îro jî yek li ser êdîtirê ava bike welatê me bimîne ava û Qamişlo bimîne Qamişlo ka evîne. Şevbihêrkên gelkî serkeftîne baş. Her demekê çalakiyên rewşenbîrî Rojavayê Kurdistanê tên lidarxistin. Û nivîskar di wan her sî rojên rewşenbîrî de li bajarê Qamişlo dan zanîn ku armanca karên wan ew e. Darola nivîskaran di civakê de xuya bikin. Her wisa danameyekê ji siyasetmedaran re rê bikin.